jê re dibêjin Ruha, Ereb jê re dibêjin Ruha, Tirk jê re dibêjin Şanlî Urfa. Belkî li ser navê wî xelkê li hev nekir. Lê her kesê li ser vê yekê li hev kiriye ku ev bajêr bajarê pêxemberan e. Gera welatê me li Ruha ye. Li gor kolanên çûnwanasiyê dîroka vê bajarê digihêje heta 12,000 salan. Nifûsa wî gihêştiye milyon û 900 hezarê. Riha bajarek Bakurê Kurdistanê ye ku salê milyon û nîv turîst li xwe digire. Berhema wî yê herî balkêş Kelha Riha ye ku ew di beriya mîladê du hezaran de ji aliyê Romayiyan ve hatiye çêkirin. Kelhekê ku ji 2000 salan zêdetir dîroka wî heye bi rastî geryana li serê hindekî zehmet bû ji ber ku germ bû. Eva çima dikin? Wê dî bûne. Allah Allah. Çima dikin la? Ha? Tarîxa li vê derê zanî yan na? Na. Ka bêje. Nizan. Tu dizanî yan na Resul? Pekî we tiştekî jî nizanin lê kilam kilam bêje ji me re ma kilamekî bêje. Amedê jilikeke yan şila nigê qaymiş bû kete erdê. Sonra da kuveye gecek gece sonra da gecek Dev ji min dev ji van tiro vira berde. Kilamekî dibêje ji min re yan na? De bêje. Kêja delalê bêje. Delalê bêje. Delalê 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 Gece kurdan va vayana vayana Xwe nakene bi min dikene. Dere ji min. Li ber gola bi masî meqamekî heye ku jê re dibêjin meqamê Seîd Kurdî, Seîdê Nûrsî. Ku li vê derê ye belê meqamê Seîdê Kurdî, Seîdê Nûrsî ye. Di sala 1960 de Ustad Bedîuzzeman Seîdê Kurdî emrê Xwedê kir li bajarê Ruhayê. Li vê derê wê defin kirin lê tenê ew 111 roj di vir de medfûn ma, di vir de veşartî ma. Hikûmeta kudetayê di darbeyê ji vê derê gelek tirsiya got wela dibe ku Seîd Kurdî li vê derê şoreşekî peyda bike. Yanî miriyekî, meytekî li vir şoreşekî peyda bike. Çima? Ji ber ku xelk dê werne serdana wî li vê derê hestekî çêbe, hewldan û helwestekî çêbe ji bo wî hem ayînî hem jî kurdî. Ji ber ku rê li ber were girtin, piştê 111 rojan Seîd Nûrsî ji vê derê derxistin û birin. Ji wê rojê heta îro heva 58 sal e kesek nizane ku Ustad Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî an jî bi navekî din ê Seîdê Kurdî birine ku derê û tirba wî li ku derê ye. Gelo çima kesayetekî wek wî winda kirin? Gelo çima ji termê wî, çima ji meytê wî jî tirsiyan? Ew nayê zanîn yan jî tê zanîn her kesê niha meraq kiriye lê baroya Ruhayê li ser vê yekê Pirsyar kirin ji serdozgeriya Ruhayê. Gelo ustad bi ku de birin? Mamoste parêzerê yê Baroyê. Ustad birine ku derê we pirsyar kir û çi gotin ji we re? Niha me pirsî ji dozgera Rihayê. Mixabin ji ber demborînê xwesteka me red kirin. Gotin yanî em bibên zemana ji min çêbûye. Ji ber wê xwesteka me red kirin. Niha kes nizaniye ku li ku derê birine kes nizaniye. Belê we fehm kir. Xwe mamosta dibêje ku serdozgerî gotiye wela 58 sal ser vê meselê de derbas bûye em nizanin ka Bedîuzzeman Seîdê Kurdî bi ku de hatiye birin. Ez benî çawa li Diyarbekir Xana Hesen Paşa heye xelk tên diçin wê derê rûdinên. Berê ku berî 500 600 sal ewil li wê derê xan bûye yanî ew kesên ku rêwiyên ku ji bajarekî diçûne bajarekî dema bênvedanê li wê derê disekinîna radiwestîna heywanê xwe girê didana li wê bêhna xwe berdidana li vê derê jî xana gumrikê ku li bajarê Ruhayê jê re tê gotin ev der e. Lê herê zêde li vê derê meşhûr tizbîfiroşên bajarê Ruhayê ne ku ew jî navendekî ye niha di tizbîfiroşiyê de. Gerçî gelekî tala vêre û nav vî meselê de heye xalo. Qet xwe aciz neke ji bo te nabêjim ha. Ez ji bo zarê xelkê dibêjim ya ne ji bo te dibêjim. Ma temîziya te hema hat sê kîlometre tu ji dûr de jî li te binêre li vê wechê nûranî binêre tu bizanbî ji xwe ku ez behsa te nakim ê wan dikim ya. Erê gelekî spas dikim te. Xalê min canê min rehê. Tu çawa tu baş înşallah. Sağ be gelekî spas dikim. Niha Hevalê delal. navê te bixêr ez. Navê min Seîdê Kurdî ye. Seîdê Kurdî. Erê. Ez ê xwe qurbana navê te bikim. Hema çawa ji derî ku ez ketim hundir Min wiha çav da wecihê te û Nûranî, min got wellahî ev e destebirayê min e. Ez jî programa te dînlemîş dikim, ez gelekî kêfxweşî dibim. Erê. Wellê ez kêf dikim bi aîla me. Erê, digot ez û tu ez û tu bi hev re tu zirtê min bide ez jî zirtê te bidim. Digot Seyda di vê dinyayê de ji xwe du mirovê baş û qenc hene digot yek yek tu yî Ê digot ê din jî tu bêje. Erê ê din jî tu bê erê wek wez Ez û tu ez û tu. Niha ez benî. Kesekî ku bixwaze ku tizbiyekî baş ji xwe re bistîne. Dibêjin kehrîban, karîban ya. Siqme jê re dibêjin, toz jê re dibêjin, damla jê re dibêjin, alman dibên, biloq dibên, ateş dibên, gelek tişta dibêjin. Tizbiya herî baş kî ja ye? Tizbiya herî baş Osmanli Kerîbanî ye. Osmanli Kerîban. Erê wana mesela grama wan 5 milyonî ye. Heta bi 90 milyarî heye. Erê en yüksekê wan 90 milyar. Pekî di serî de jî min hêja basa hinek talavêre û dire û vir û tirab kir. Ew jî heye di nav meselê de. Wana hinek henin tu zane. Ya sê xirakirine yanî. Wana wana çi tone Suriyelî hinek malzeme tîne benzetmişî wan dike ama ê zani zanin yanê. Ew rojê camêrekî ji xwe re xwest ku damlakî bistîne. Çû dikanekî jê re gotin wellahî bîllahî tellahî eva damla ye. Ê gotin baş e damla çiqas e gotin wala sed lîre. Ya mala te mîrad nebe ma damlayekî sed lîre dibe? Na. Way efendim ne dibe damla yanî damlaya Beyrûtê ye. Gid derew da gid qaya damlası süt beyaz vaya heqiqiyê wa jî gramê wî 5 dolar da heta 15 dolar. Saeta te xweş. Peki Di nav vê koleksiyonê de, koleksiyona te de tizbiya herî giranê bi qîmet kîja ye? A vana her din e kaka. Çi ne? Vana baxan in. Baxa. Erê hevalê delal. Bi çi ne? Vana em 150 didin. Mesela tizbiyê jî li bajarê Urfa û Mêrdînê gelek niha. Erê. Newsa. Erê li Erzurumê jî zaten Erzurum o tu daş. Çima sal min nerî? Vaya qedayîfçî ye. Qedayîfçî. Erê vela qedayîfçî. Dengên Rihayan gelek dengên xweş e, dengên dawidî ne, dengên çiyayî ne. Dema ku strana dibêjin, kilama dibêjin, dengê wan ji bajarekî diçe bajarekî. Yanî efsane bi vê rengê ye, her kes wiha behs dike. Pekî sebebê vî çi ye? Yanî çima dengê xelkê Rihayê gelek xweş e? Çima dengê wan wisa bilind be? Ji ber çi ye? Ji ber îsotê ye. Yanî Ez nabêjim pispor wisa dibêjin dibe îsota reha yê ku xar dikare qîr bike dema ku qîr kir dinya alem tev dilê xwe li ber wî dengê dişewtîne ku dibê Deng nîne maşallah zengil e zengil ji ber çi ye? Ji ber îsotê reşo ye. Reşo li ku ye reşo li vir e. Reşo ca were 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 bêriya te kiriye. Ya tu sembol tu İbrahim Tatlıses, Îsot û Reşo eva sembolên bajarê Ruhayê ne yanî. Reşo dibêjin ku dengê Urfayiyan Ruhayiyan hemî hikmeta wî ev Îsot e. Niha ê baş û nebaş hemî jî bêhna wan xweş e lê belê ê herî baş ji min re bîne. Dîna wan pir xweş e. Bîna wan te birçî dikê. Te kaşa sifrê dikê. Wey ê ku dengê meriv xweş dike. Dengê meriv xweş dike, dengê meriv zelal dike. Canekî jî bixêr. Bîllehî di vî meha Remezanê de bêhna vê îsotê ji xwe mirov birçî ye. Belkî du qat zêdetir te birçî dike. Rejo çika wiha hindek zêde bixê. Em bidine nîşanê hemî temaşevanên xwe, temaşevanên ezîz. Îsota reşo bira ne ji îsotan e. Belê îsot li vir hene wasa pûl pûlê wek ê kepeka yanî ew jî baş in lê belê reşo ê baş xistiye paş haniye paş dikanê. Te çima yê baş xistiye haniye vê derê yê paş Her kesî gorey quweta xwe, gorey beriya xwe, gorey ekonomiya xwe. Ev e cihê qodama. Bîstahê Zûp ênca vana. Ev ev yê qodeman e cihê qodeman. Ev qodeman e. Mesela feqîrê bîna min ê belengazê bîna min wan cihê serî jê 15 ya ji 20 lîreyan bistîne lê mirovê wek kekê min ê qodeman ku hatine vê derê çi distînin yê 35 distînin merheba ji te û fotêla te re ez ben. Ez jî baş e tu ji Tu qet baş naxuye ji te re bêjim. Nizanim ez bim qey meha Remezanê zêde tadel te kiriye û berî ku em nehatibûne li vê derê jî tu razandî bû kesî çunkî hê jî Tu kele xewî rast e? Rast e, rast e, rast e. Çawa dişe Remezan te çawa derbas dibe? Derbas dibe xweş e. Remezan û urfa û germ. Germ e da xweş e. Merivê çayê Remezanê da fehm dike jê. Belê. Birçîbûnê, tîbûnê. Zêde birçî dibî yan tî dibî? Na wela zêde ew nabe ez damişê dibim ya. Dema ku yek zêde sinêr bigire dibêjin yawo çiqas tu sinêr dî wek îsotî. Xelkê Rihayî, Urfayî wek te wiha nizanim hûn jî dibînin xwe anî biriyê xwe wiha xistiye hev. Mirov dibê qey zêde sinêrlî ne hel hele di meha Remezanê de dibên qey te zêdê sinêrlî yî kêkê. Na nayê jî nayê sinêrlî. Tu xwedê te heta niha li çend hebakê xistiye. Li kesî naxim ez jî wî ez jî nazik me. Xelkê ku derî Rihayê? Ez xelkê Hewagê me. Tu Hewagê ku dibên Boz Ova jê re. Tu ji kî ji eşîrê yî? Ez ê Etmanekî me. Tu Etmanekî ya o Etmanekî Etmanekî eşîrekî gelek berfireh e li Geliyê Bidlîsê jî hene li Maraşê jî hene li gelek gelek deveran jî hene. Te şerê Filîtê Quto em ê Etman kî sah kiriye? Min bihîstiye ez nizanim welleh. Te nizanî? Ez li ser wê istiran gotine ez jê fehm nakim. Wê şemê digo Filîto lawo rabe karwan li me hatî karwanê xwe yo. Erê wir dibê. Ha wala girabetê qaçor bû. Dikana Bekiro du qalib sabûn du kîlo şekiro. Halê te hewalê te baş inşallah. Reşo çawa ye esnafekî çawa ye? Wala esnaf pir baş e. Min biqas miletê ew tê min cem mêrkî. Te çi xwesandî o 155 lîran ha danûstandin reşo ji bo wî hûna hê wecihê wî ken hate serê. Baş e îro satişekî baş bû ne reşo? Baş e. Xwedê Xwedê ava bike inşallah mala Xwedê ava. Xwedê ji te razî be.